اف دم و همو دمین و خوش من تماشوانین هجا به برنامه که نو یا شیروول پیشبری و امه تماشوانین هجا اف دمه که ما برنامه شیروول چینه کربو جبروی اکی جی روژف تجیه دوی برنامه ده پر خال هنه ام دکارن سر بسکنن دیم خوابن جبرکو دمامه بسینوره از نکارم سر همو خالام بسکنم از خازم تایبتی چند خالا بسکنم یک جوانا روشا کووید تایبتی لأوروپای چوایه خالا دویم جی وکه دبن اکرانی دا جی هنده بینن گلو امبر به شر جهان یه سیم ودچن یعنی ناکوکیه که دناورا روسیا و اوکراینایی ده و ببن سدم شرک جهان گلو خالا سیم جی از دخوازم هنکه لسر روشا کامپانیا هلبجارتنین فرانسا بسکنم وکه اون دزانن ای سال دمها نیسانه ده هلبجارتن یه سر و کماریل فرانسا چه دبن لسر وان هلبجارتنان از دخوازم چند گوتنا بیجم خالا داوی جی از دخوازم ده درباره ترکیه و سیاست اوه یا قریج ده چند گوتنا بیجم اما شوانین هجا وکه تیزانین ev 2 ساله tam ev bu 2 sal cihan mirovahiya cihanê dibin bandora koronavirüs yan jî bi awayekê din COVID-19 de maye ev 2 sale meriv dikarin bêjin di piraniya welatan da her dem sînor ji bo azadiya insanan hatine çêkirin. Yani ev 2 sale meriv dikarin bêjin di piraniya welatê cîhanê de bi taybetî jî li vê parzemîna ku em lê jiyan dikin li Ewropayê mirovahî azad tev nagere. İnsan nikarin çawa bixwazin wisa tev bigerin. Nikarin biçin dereke çawa bixwazin bimînin, xwarinê bixwin ve xwarinê vexwin. Kengê bixwazin nikarin biçin derê ku bixwazin biçin. û her wekî din pir qedexeyên din di nava van 2 sala da çêbûne. û hê jî ev berdewam dike. Di van rojê dawî de li gorî agahiyê ku tên belavkirin wisa tê dîtin ku hêdî bandora COVID-19 gêm dibe. Yani gêmtir însan nexweş dikevin yan jî gêmtir însan jiyana xwe ji dest didin. Ji bo çi ji ber ku derman ev demekî ye hatiye dîtin derzî têne lêxistin li Ewropayê bi taybetî piraniya şêniyên welatên Yekîtiya Ewropayê derziyên sêyem li xwe xistine tê gotin ku sala îsal di payîza pêşiya me de wê derziya çarem jî bê lêxistin. Ji ber ku piraniya însanan derziyê duyem yan jî sêyem li xwe xistine vê bandora COVID-19 kêm kiriye. Yani kêmtir însan bi vê nexweşiyê dikevin yê ku bi vê nexweşiyê dikevin jî kêmtir însan jiyana xwe ji dest didin. û van rojên dawî wisa tê gotin ku hêdî di pir welatên Yekîtiya Ewropayê de qedexeyên ku
hene ve sivik bibin. Mesela did nava welatên Yekîtiya Avrupayê da welatê ku insan mecbur e bi maske derkeve derve nemane. Heya niha li hin welatan di hin welatan da jî di hin bajaran insan mecbur bi maske divê derketiva derve. Ew qedexe rabûn û her wiha her ku diçe qedexeyên din jî sivik dibin. Mesela insan dikarin biçin tiyatroya, dikarin biçin sînema û her wiha mîtingê ku bi hezaran insan tevlî dibin dikarin çê bibin. Dawet dikarin çê bibin. Yani her ku diçe dî qedexeyê ji bo Covid ku ev 2 sal me jiyan dikir sivik dibin û ez bihêvî me ber bi dawiya îsal wê hemû qedexe ji ortê rabin. Ez divê derê bi taybetî bangê li hemû însana dikim. Yê ku derzî li xwe nexistine bila derzî li xwe bixin. Pir dêdî qudû tên kirin. Yani pir teoriyên komplo hatine çêkirin. Tê gotin ku insanên ku derzî li xwe bixin wê ji wan zarok çê nebin, insanên ku derziya li xwe bixin wê demê pêş de di wan de nexweşî çê bibin. Tê gotin ku insanên ku van derziya li xwe xistine emrê wan kin dibe. Ev hemû teoriyên komplo ne, temaşevanên hêja. Yani bi vana baweriya xwe divê insan neyînin. Dikkat bikin, li welatên ku herî zêde insan baweriya xwe bi van teoriyên komplo tîne, welatên ku şûn de mane. Yani insanên ku şûn de mane, baweriya xwe bi van komploa tînin. Heta hineke meleyên serxweş hene dibêjin ev derzî ne derziyên helalin, Müslüman lazım vê van derziya li xwe nexin. Ela mêzeke. Yani weka sajî insan serxweş nabe. Ez dizanim piraniya melean serxweş nebin jî weke serxweşan diaxifin, lêbelê yê ku van tişta dibêjin zêdetir serxweşin û heşê xwe wan dakirine. İnsan lazım e wan guhdar nekin. û herkes lazım e derziya li xwe bixe. Yê ku derfetê xwe hene. Mesela li welatên Yekîtiya Avrupayê herkes derfeta xwe heye ku biçe derziya xwe ya sêyem li xwe bixe. Yê ku li welatên Yekîtiya Avrupayê jiyan dikin, divê qet nesekinin biçin derziyê xwe li xwe bixin. İnsanên ku derzî li xwe xist, xwe ji nexweşiyê biparêze, ew derdorê xwe jî ji nexweşiyê diparêze. Yê ku derzî li xwe nexe, xwe ji nexweşiyê neparêze, tê wî wateyê ew derdorê xwe jî naparêze. Dayîkê me hene, bavê me hene, merfê me yê nexweş hene, merfê me yê em bêjin bi salan li jorin, di wan de nexweşiyên kronîk hene, divê em wan jî biparêzin. Ji bo ku em wan biparêzin, divê em xwe biparêzin, da ku em wan jî biparêzin. Ber vê yekê jî herkes divê derziyê xwe li xwe bixe û baweriyê bi van komploya neyîne, teoriyên komplo neyîne. Temaşevanên hêja weke destpêkê jî min got û di bin ekranê de jî me nivîsiye gelo em ber bi şerê cîhanê yê sêyem ve diçin. Bi rastî talûkeyeke wisa kêm jî heye. Çima hûn bibêjin? Weke tê zanîn şerê cîhanê yê yekem jî, şerê cîhanê yê duyem jî ji ber hin problemên biçûk derketine. Yani destpêka wan ji ber problemên biçûk bûye. Mesela şerê cîhanê yê duyem
jiber nakokiyên di navbera Macaristan, Avusturya û her wiha Almanyayê da çêbû. Lêbelê ji wê derê şer bû şerê cîhanê yê duyem. Li hemû cîhanê şer meşiya. Bi awayeke fîzîkî jî fîzîkî nemeşabe jî hemû cîhan dibin bandora şer de ma. Yani ji destpêka salê 1930 heya dawiya salê 1940 meriv dikarin bêjin cîhan dibin bandora şerê duyem de ma. Yani kendî şerê cîhanê yê duyem ji sala 1939 dest pê kiribe sala 1945 da jî qediya be lêbelê bandora wî ji salê 30 dest pê kiriye heya dawiya salê 40 jî dewam kiriye. Heta meriv dikarin bêjin bandora şerê cîhanê yê duyem heya niha jî dewam kiriye. Ji ber vê yekê nakokiyê ku niha di navbera Rusya û Ukraynayê da derketine wisa nakokiyên sivik divê neyê dîtin. Tenê problem di navbera Rusya û Ukraynayê da nîne. Taybetî yani nakokiya herî mezin problema herî mezin di navbera Rusya Çîn yani alîkî Rusya û Çîn di aliyê din da jî welatê NATOyê da ye. Yani meriv dikarin bêjin ew nakokiya di navbera Ukrayna û Rusyayê da heyî weke nakokiya di navbera du beşê cîhanê da ye. Alîkî Rusya û Çîn heye di aliyê din da jî welatê NATO hene. Yani welatên Yekîtiya Ewropayê, Amerîka û di aliyê din da jî Rusya û kêleka wî jî Çîn heye. Hûn dizanin van mesela diho dest pê kir li îstokên Olimpiyatê li Pekînê dest pê kir. Vladimir Putin weke mêvaneke taybet hatibû vexwendekirin û yani serokê Rusyayê û serokê Çînê her duya jî xwedan kêleka hev mesaj dan cîhanê bi taybetî mesaj dan welatên NATOyê yani hate diyarkirin ku eğer şerreke di navbera Ukrayna û Rusyayê da derbikeve Çîn wê li kêleka Rusyayê cih bigire. Ev weke mesajeke hate dayîn. û aliyê din zaten hemû welatên Yekîtiya Ewropayê û her wiha Amerîka yani welatên NATOyê hemî xwedane kêleka Ukraynayê. Yani dixwazin NATO bi taybetî ev demeke dirêje dixwaze Ukraynayê bike endamê xwe. Rusya li dij derdikeve. Yani Rusya ji Amerika ra ji welatê Yekîtiya Ewropayê ra dibêje lazim e hûn Ukraynayê nekin endamê NATOyê. Eğer hûn Ukraynayê bikin endamê NATOyê wê demê sînorê min yani sînorê Rusyayê û yên NATOyê yê welatên NATOyê dibe yek. Em dibin cîranê hev wê demê problem çêdibe. Li aliyê din da jî tenê Rusyanın e Belarusya û her wiha welatên dibin bandora Rusyayê da yê din jî hêdî hêdî ew jî helwesta xwe li dij NATOyê diyar dikin. Ji ber vê yekê tahlûkeyeke şerê cîhanê yê sêyem meriv dikarin bêjin heye. Mezin nebe jî tahlûkeyeke heye. Cur be cur serokê welatan divê navberê de dixwazin navbenkariyê bikin. Mesela kendî jî Fransa endamê Yekîtiya Ewropayê be û her wiha endamê NATOyê be serokê Fransayê Emmanuel Macron bi taybetî dixwaze roleke bileyze. Heta di rojên pêşiya me de Emmanuel Macron dixwaze biçe Ukraynayê.
و هر وها د روژن درباس بویده به تلفن به ولادیمیر پوتین را آخفی و فرانسا سروکوی امانوئل ماکرون به تایبتی دخوازه رولکه بلیزه و د آلیه دنداجی رجب طیب اردوغان جی دخوازه رولکه بلیزه وی جی هم پوتین و هم جی زلنسکی یعنی هم سروک روسیای هم جی سروک اوکراینای و خوانده ترکیه کریه دخوازه لترکیه وان بینه گل هف و ناوبر وان دا لگوری خواه آشتیه که بده چه کرن یعنی ترکیه دخوازه به تایبتی د ناوبر د دربار وی ناکوکیات ناوبر روسیه و اوکراینای ده رولکه بگره سرخواه و دقادا ناونتوایی ده جخواه را پرستیجه که چه بکن و هر وها تیزانین که ترکیه جی اندام ناتویه یعنی اگر سبه شرکت ناوبرا اوکراینا و روسیه ده در بکوه ولات ناتوی جی خواه بدن پشت اوکراینای و دمه ترکیه جی وکه اندام ناتوی مجبوره تفل شر ببه دالی که در ترکیه دخوازه یعنی وکه ولاته که سینور بحر رش نکوه شر جوه شر زرار نبینه دا آلیه دنداجی جوه ناکوکیا دا نابرا روسیه و اوکراینایی دا جخواه دخوازه رولکه چه بیکه پرستیجه که ناونتوایی جه ترکیه را چه بیکه امی ببینن روژن پیش مدا گلو او هلوستا سروک ترکیه رجب طیب اردوغان و سربی که و یانا و دا آلیه دنداجی هولدانین امانوئل ماکرون یعنی یه سروک فرانسای گلو و سربی که و آن نه یعنی به طایبتی دوی ام بزانه بن او ناکوکیا دنابرا روسیه و اوکراینایی دا ناکوکیا که پر سوک نینه دوی ناکوکیا که سوک نهی دیتن لیبلی وکه سری دا جی مگود احتماله که گم بجی تعلقه خطریه شرک جهان هیه هیوی دارم جارک دن شرک جهان نقومه به هزاران به 100,000 به میلیونان انسان جیان خواه دست ندن و مروواهی جه ضرار نبینه ما شوان هجا وان روژان لفرانسایی به تایبتی کامپانیا هلبجارتنا دیمشاندن ده مها نیسان ده تورا یکم یا هلبجارتنین سرو کماریه چه دبه لفرانسا به 2 توران هلبجارتنین سرو کماریه چه دبن ده تورا یکم ده برندامه که جسدی 5 زیدتر دنگا نستینه هر 2 برندامین زیده دنگستاندنه ده تورا دویم ده دین همبری هف یعنی هلبجارتنا تورا دویم چه دبه حیان حال فرانسا هر دم تورا دویم چه بویه یعنی تو کسی ده تورا یکم ده سدی 5 زیدتر دنگا نستاندیه جنها و کامپانیه که هلبجارتنا دیمشاندن فرانسا و ده کامپانیا ای سال ده مجارا هری زیده درد که و پیش یا راستگرانه خباتین که راستگرد مشینن حیان حال فرانسا پارتیا راستگر یا نجات پرست پارتیا مارین لوپن بو نها ای سال بویه 2 پارتی پارتیایی که دن یا نجات پرست چی در کتیه هولی
هی چندی وکه پارتی خو فرموله نکر ویجی لیبلی اغیک زمور وکه بر اندام سروکماریه جنها و وکه کسی که نجات پرستی را سروکاتی دیگه درکتیه پیش مثلا ایرو لباجار لیلی میتینگه که مزن çekir. Hatta mervet karın bejin ای سال هید kampanya hilbijartın anda kesi mitinge ke uxasa mezin çeyne kiriye. Ve her kudiçe bandora Erik Zemmour dinava nijat perestin Fransız'a da zede dibe. Usa te gotin ku de hilbijartın anda de tura yekem de mümküne Erik Zemmour ji Marine Le Pen zedetir denga bistine. Yani partiya raskir yan nijatperest ku heyan ha li Fransa'yı hatiye naskirin ya Marine Le Pen ve qasi Erik Zemmour denga nestine. Ev veke tahlukeye ke derketiye peş li Fransa taybeti. Daliye din de jî Valérie Pécresse derdikeve peş veke ber endamı serokatiye. Valérie Pécresse bixwe ji partiya LR, les Républicains, yani partiya komargeran. Yeku Fransa'yı nas dikin dizanin partiya komargeran partiya Nicolas Sarkozy'ye. Yani Nicolas Sarkozy dema serokomarê Fransa'yı bu navê UMP kir les Républicains. Valérie Pécresse weke berendamê serokatiya Fransa'yı ji wê partiyê niha xebatên hilbijartinê dimeşîne. Ew ji partiyeke rastkire. Lêberê weke Erik Zemmour û weke Marine Le Pen nijatperest nîne. Lewre şansê Valérie Pécresse heye ku di tura yekem de bibe duyem. Yani di tura yekem de di rêza dudiya da derkeve û di tura dudiya da duyem de ew Emmanuel Macron bên raberî hev. Lêbelê heya niha Emmanuel Macron weke berendam xwe îlan nekiriye. Yani hê negotiye ez ê bikevim hilbijartina. Ama herkes dizane ku yê ku li Fransayê serokomariyê dikin eger problemeke pir ciddî jiyan nekiribin careke din dibin berendam. Yani cara dudiya jî dixwazin serokomariyê bikin. Ji ber vê yekê jî ihtimaleke pir mezin Emmanuel Macron ve berendametiya xwe elan bike. Li Fransa kesê ku bibe berendamê serokomariyê bikeve hilbijartinan divê ji 500 hilbijêran yani hilbijêrên bi taybetî herêmî weke serokê şarederiyan weke endamên rêvebiriyê herêman ji wan îmzeyan bigire. Kesê ku nikaribe 500 îmzeyan berev bike nikare bibe berendamê serokomariyê. Digel ku Emmanuel Macron hê berendametiya xwe, hê namzetiya xwe îlan nekiribe jî jê re ji 500 zêdetir îmze hatiye tovkirin. Yê din ku dixwazin bibin bikevin hilbijartinan hê kesî ji 5 zêdetir îmzeyan tov nekiriye.
Ber vê yekê jî îhtimaleke pir mezin Emmanuel Macron wê careke din bibe berendam yê ji bo serokkomariya Fransayê û yani li gorî min, li gorî ku ez dişopînim Fransa, îhtimaleke mezin wê Emmanuel Macron careke din weke serokkomarê Fransayê bê hilbijartin. Temaşevanên hêja van roja bi taybetî li Tirkiye siyaseteke qirêj tê meşandin. Weke piraniya we mimkün e temaşe kiribin. Yani wisa bûye ku êdî serokkomarê Tirkiye zaroka bikartîne di kampanya li dijî muhalefetê. Ji vir çend roj berê li Trabzonê Recep Tayyip Erdoğan zarokeke derxi ser sahnê bi devê wê zarokê gotinên xirav ji Kemal Kılıçdaroğlu ra da gotin. Ev cara yekeme ez bi xwe dibînim ku serokkomareke bi taybetî li dij muhalefetê zarokeke bikartîne. Yani li tu welateke din min nedîtiye. Welatên ku em jê ra dibêjin welatên eşîra bîle yê ku serokê wan serokê eşîretan e bîle serokên qebîlan e bîle vê metodê bikar nayînin. Yani wisa bûye ku AKP êdî mecbur bûye neçar maye zaroka bikartîne. Ev siyaseteke pir qirêj e. Li aliyê din ji bo dengê Kurda bistîne dîsa siyaseteke qirêj bikartîne. Yani di alîkî da ji PKK ra divê partiyeke hêzeke terorîst û ji HDP ra jî divêje beşê PKK yê siyasî. û bi sedan heta me dikarin bêjin bi hezaran endam û rêveberên HDP di zindanê de ne di aliyê din da jî Recep Tayyip Erdoğan bizzat bi xwe navê Abdullah Öcalan bikartîne û bi vî awayî dixwaze ji Kurdan denga bistîne. Ev siyaseteke pir qirêj ku heya niha me li tu welateke nedîtiye. û her ku diçe ev siyaseta qirêj zêdetir tê bikar anî. Bi taybetî ji aliyê AKP û MHP ve tê bikar anî. Mesela li hember şaredarê İstanbulê Ekrem İmamoğlu dîsa siyaseteke wisa bi qirêj tê bikar anî. Di alîkî da AKP û MHP weke partiyên desthilatdar bi her awayî dixwazin astengiyê li pêşiya xebatên şaredariya İstanbulê çêbikin. Di aliyê din da jî komploa bikartînin da ku serokê şaredariya mezin ya İstanbulê kriminalize bikin. û li hember şaredariya İstanbulê, li hember xebatkarên şaredariya İstanbulê her dem cür ve cür komploa bikartînin da ku pêşiya wan astengiya çêbikin û kriminalize bikin û weke hevkarên
hêzên terörist nîşan bikin. Ev siyaseta qirêj her ku dişe li pêş dikeve, ji Ankarê, ji İstenbolê derdikeve li hemû Tirkiyê tê meşandin. Yani heya niha me digot siyaseta qirêj dewleta Tirk li Kurdistanê dimeşîne. Lêbelê niha wisa biye heman siyaseta qirêj şewa ku li herêmên Kurdistanê tê meşandin li hember Kurda, wisa li hember muxalefetê jî tê meşandin. Ev cara yekeme em dibînin. Temaşevanên hêja tê gotin ku îsal yan di mehên havînê de yan jî di mehên payîzê de li Tirkiyê hilbijartin çê bibin. Hilbijartinên pêşwext çê bibin. Lêbelê ez wisa dibînim ku AKP û MHP wê hilbijartinên pêşwext çê neke. Ji ber ku AKP û MHP dibînin rewşa Tirkiyê xirab e, taybetî rewşa aborî her ku diçe serobin dibe, di vê rewşê de eger hilbijartin çê bibin, wê wenda bikin. Hêviya wan ew e ku heya 2023 ser desthilatdariyê bimînin, di vê navberê de yani ji salekî zêdetir hê zeman heye, di vê navberê de dixwazin bi siyaseta qirêj, bi komployan muxalefetê berteref bikin. û wisa bikevin hilbijartinan, da ku careke din hilbijartinan bigirin. û hemû hêviya Recep Tayyip Erdoğan ew e ku careke din yani di sedemîn salvegera komara Tirkiyeyê de bibe serokkomarê Tirkiyeyê. Ez hêvîdarim ev daxwaza Recep Tayyip Erdoğan wê ser nekeve. Ez hêvîdarim hemû şeniyên ku li Tirkiye û her wiha li herêmên Kurdistanê jiyan dikin, şiyar bin û di hilbijartinên çi hilbijartinên pêşwext bin, çi jî di hilbijartinên asayî yên di sala 2023 da be, wê dengê xwe bi aqil, bi zanabûn bikarbînin. Her kesê ku li Tirkiye jiyan bike eğer bi rastî bi aqil û bi zanabûn dengê xwe bikarbîne, wê dengê wî ji koalîsyona AKP û MHP re neçe. Heya careke din bimînin dixweşiyê de silav û hürmet.